Dema xweş bi bînerên hêja îro 12 Îlon 2022 ji rojan roja duşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserê cîhanê rû dane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanî de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş bibînerên hêja Rûsya li rojhilatê Ukraynayê yê rojên zehmet derbas dike. Artêşa Ukraynayê ya êrişeke dijber li dijî hêzên Rûsyayê dayê destpêkirin heta niha sê herêm kontrol kirine hem wextê vê hêzên Rûsyayê jî herêma Xarkovê vekişiyan. Rûsya jî bi êrişên li ser binasaziya navendên bajaran bersiva hêzên Ukraynî dide. Di demekê ku şerê li Ukrayna 201 roj didome, Rûsya zehmetiyên mezin dibîne. Hêzên Rûsya yên li rojhilatê welat nikarin pêşdeçûna xwe bidomînin, li pêşberî artêşa Ukrayna têkçûnên mezin dijîn. Hemwextî vê yekê Ukrayna Rûsya tawanbar kir ku êrîşî navendên binesaziya sivîl kir. Li gorî rêveberiya Kîev, ev êrîşên li dijî navendên bajar pêk tên ji ber tolhildana leşkerên wê yên ku di nava demên dawiyê de li Xarkovê paşde kişandiye. Berpirsên Ukraynayê gotin, Di encama êrîşên Rûsya ku bi armanca tolhildanê de navenda avê û santrala elektrîkê ya li Xarkiyevê kirin armanc. Ji aliyê din ve Kîev ragihand ku pêşdeçûna artêşa Ukraynayê li rojhilatê welat dewam e. Serfermandariya Giştî ya Ukraynayê Di raporta xwe ya rewşê ya îro weşand, ragihand ku vegerandina erdên li Xarkiv û Donetsk ji Rûsan dewam e. Li gorî fermandariya Ukraynayê bi giştî bêtirî 40 wargeh hatine vegerandin. Di bin zexta êrîşên dijber ên Ukraynayê de, Wezareta Parastinê ya Rûsyayê vekişîna hin leşkerên xwe ji herêma Xarkovê ragihand. Ji nû ve komkirina yekîneyan a stratejîk wekî hinceteke fermî ya vekişînê hate binavkirin. Serokkomarê Ukraynayê Volodymyr Zelenskiy duh danê êvarî ragihand ku bajarê Îzyom stratejîk girîng careke din hatiye kontrolkirin. Zelenskiy di peyama xwe ya vîdeoyê de diyar kir ku ala neteweyî li herêmê hatiye bilindkirin. Îzyom yê bajarokeke biçûk e, 140 kîlometre li başûrê rojhilatê Xarkîv dikeve. Zelenskiy di saetên derengiya şevê de li ser hesabê xwe yê Twitterê jî îşaret bi êrişên Rûsya yên armanckirina binesaziya bajaran kir û got, Tu navendên leşkerî li nava bajar nîne. Armanc ew e ku mirov ji germ û ronahiyê bêpar bimînin. Mosko red dike ku leşkerên wê bi zanebûn sivîlan dike armanc. Hêzên Rûsyayê piştî meha Adarê ji derdora Kîev paş de kişiyan, şikestinên herî mezin dixwin. Dema ku leşkerên Rûs ji bajarê Îzyom paş de vekişiyan, cebilxane û alavên leşkerî li pey xwe hiştin. Fermandariya Ukraynayê ragihand ku heta niha hêzên wan bêtirî 3000 kîlometre çargoşe ji hêzên Rûsya paş de girtiye. Belê her gurbûna şerê li Ukrayna daxwaza welatan ya ji bo çekên Amerîka zêde kiriye. Wezareta Parastinê ya Amerîkayê Pentagonê daxwazeke zêde ya çekan pêşwazî dike ji ber wê daxwazên zêde yên Pentagonê hewl dide ku van daxwazên firotinan jî bi encam bike. Di nava demên dawiyê de hinek welatan daxwazên pergala roketên teknolojiya bilind ya Pentagonê dikin. Ev welat piştî bandora çekên Amerîka yên di şerê li Ukraynayê de dibînin, daxwazên xwe zêdetir dikin. Ji Wezareta Parastinê Bill LaPlante diyar kir ku Pentagon bi pişesaziya parastinê re di nava danûstandinê de ye ku hilberandineke zêde bike da ku hem daxwazên Amerîka û hem jî yên navneteweyî bi cih bîne. LaPlante destnîşan kir ku hin welatan ji bo kirîna HIMARS'an ku wekî pergalên. topavêj ên teknolojiya bilind tên zanîn dest bi daxwazên kirînê kirin. Li gorî Pentagonê, Wezareta Parastinê ji bo cihê çekên ku bi bihayê heft milyar dolar ku ji Ukraynê re şandî tijî bike jî niha dest bi kar kiriye. Kongreyê ji bo vê budçeyeke bi qasî 12 milyar dolar dolar jî pejirandiye. Belê yek ji bandora din ya şerê li Ukraynê ew jî bi avabûna krîza enerjiyê ye. Şerê Ukraynê li Ewropayê krîza enerjiyê bi xwe re daya avakirin. Almanya ji ber vê krîzê zehmetiyên mezin dibîne. Tevî buhabûna nirxê pêwîstiyên jiyanî tê texmînkirin ku hatineya navxweyî ya xeyrê safî sala 2023 jî kêm bibe. Li gorî lêkolîneke ku ji aliyê Enstîtuya IFO'yê ve hatiye kirin, Almanya wê sala 2023 wê li cihê pêşketinê bikeve rawestînê. IFO'yê ku yek ji enstîtuya herî bi bandor a welat e, Midûrê wê yê lêkolîna teknolojiyê Tim Willinsoger got, Vê zivistanê em ber bi rawestandina aboriyê ve diçin. Li gorî rêkxistina ku li gorî meha Hezîranê texmînên xwe bi çar puanan kêm kirî, enflasyona sala 2022 8.1% wê di sala 2023 de jî bibe 9.3%. Her ku dema hilbijartina li Tirkiyeyê jî nêzîk dibe, şefê rejîma Tirkiyeyê Erdogan li pey derxistina aloziyekê ye. Di nava demên dawiyê de di armanca Erdogan de Atîna heye, lê rêveberiya Atîna ev planên wî têk dibe û li cihê gurkirina hestên nîjadperestiyê careke din îşaret bi danûstandinan kir. Serokwezîrê Yewnanistanê Mitsotakis got, ew ji bo hevdîtina li gel Erdogan amade ye. Di dema ku aloziya navbera Enqera û Etînayê didome, Serokwezîrê Yûnanistanê Kyriakos Mitsotakis diyar kir ku ew ji diyalogê re vekirî ne. Mitsotakis duh li Selanîkê di civîneke çapemeniyê de got, Ez her dem amade me ku bi Serokkomarê Tirkiyeyê re hevdîtinê bikim. Civîna Civaka Siyasî ya Ewropayê ku wê di destpêka meha Cotmehê de li Pragê bê lidarxistin, weke platformeke ku Mitsotakis û Erdogan bicivin tê nirxandin. Giravên Yûnanistanê yên li Egeyê û xebatên lêgerîna gaza xwezayî li Derya Spî pirsgirêkên sereke yên di navbera her du welatên cîran ên endamên NATO'yê de ne. Enqera, Yûnanistanê bi çekkirina neqanûnî ya giravên Egeyê û binpêkirina mafên serweriya Tirkiyeyê bi çalakiyên xwe yên sondajê li Deryaya Spî tawanbar dike. Bu Amerika Dede Ağaca, Yunanistan'a silahları gönderiyor mu? Şefê rejîma Tirk Recep Tayyîp Erdogan hefteya derbasbûyî gefa operasyona leşkerî dubare kiribû gotibû, Dibe ku em şevekê ji nişkê ve werin. Aloziya herî dawî ya di navbera her du welatan de bi îdîaya Enqerayê ya ku hêzên Yûnanistanê di 25 ê Tebaxê de balafirên şer ên Tirk ên li ser erka NATO'yê tacîz kirine rû da. Serokwezîr Mitsotakis li ser pirsa gelo dibe ku di navbera Tirkiye û Yûnanistanê de şer derkeve bersiv da û got, Na, ez nikarim şerek wiha bifikirim. Mitsotakis bal kişand ser wê yekê ku Tirkiye bi hêza hêzên çekdar ên Yûnanistanê dizane û diyar kir ku daxuyaniyên Enqerayê yên ku wî weke provîkasyon bi nav kir, îhtîmal e ku têkildarî hilbijartinên sala bê yên li Tirkiyê ne. Mitsotakis diyar kir ku gotinên êrîşker civaka Tirkiyê jehr kiriye û têkiliyên her du welatan xera kiriye. Serokwezîrê Yûnanistanê her wiha îdîa kir ku her çiqasî çek li giravên li Egeyê hatine bicihkirin jî ew ji bo Tirkiyê ne gef in. Di demeke ku Swêd li ber endamtiya NATO'yê ve diçe, li welat hilbijartin pêk hat, partiyên rastgirt û rastgirên tund di hilbijartinên Swêdê de bi kêmek ji be li pêş xuya dikin heta niha. Encamên hilbijartinê piştî heşt salan ji desthilatdariya Sosyal Demokratan hikûmeteke nû nîşan dide. Li Swêdê welatî ji bo diyarkirina hikûmetê çûn ser sindoqan. Di demekî ku 93% yên dengan hatine jimartin de rastgir li pêş xuya dikin. Îro saetên sibehê rewş nîşan dide ku bloka rastgir a opozisyonê, Demokratên Swêdê, Demokratên Xiristiyan û Lîberal ji 349 kursiyan 176 kursiyan bi dest bixin. Bloka çep navend a bi serokatiya Partiya Sosyal Demokrat a desthilatdar wê 173 kursiyan qezenc bike. Dengên Partiya Sosyal Demokrat 30.5%, Partiya Demokratên Swêdê yê rastgir 20.7% û Partiya Muhafazkar a Moderatan 19% ku pêşengtiya bloka çep dike digire. Du partiyên din ên rastgir, Demokratên Xiristiyan û Lîberal jî van partiyan dişopînin. Allra viktigast att vi får maktskifte och en ny regering, men det är klart att alla partier vill alltid bli störst, bäst. Tê payîn ku serokê Partiya Muhafazkar a Moderat Ulf Kristersson bibe namzetê serokwezîriyê yê rastgir. Kristersson ji alîgirên xwe re got, Em nizanin wê encam çi be, lê ez amade me ku ji Swêdê hikûmeteke nû bihêz û bihêz ava bikim. Ji ber dengên ji derveyî welat nehatine jimartin, rewşa heyî dibe were guhertin. Ferqa di navbera her du blokan de pir kêm e. Serokwezîra Partiya Sosyal Demokrat Magdalena Andersson di şeva hilbijartinê de têkçûna xwe qebûl nekir û got, Encam gelekî nêzî hev bûn. Desthilatdariya hilbijartinan ragihand ku encamên herî zû roja çarşemê wê zelal bibe. Ja, det allra viktigaste att vi får maktskifte och en ny regering, men det är klart att alla partier vill alltid bli. Kristersson diyar kir ku ew ê hewl bidin bi demokratên xiristiyan û dibe ku bi lîberalan hikûmetê ava bikin. Kristersson di parlamentoyê de piştgiriya demokratên Swêdê dike. Göra det på två sätt, antingen att göra det tillsammans med Socialdemokraterna eller tillsammans med oss, så att att det skulle. Lê serokê demokratên Swêdê Jimmie Åkesson got, Xuya ye ku niha di desthilatdariyê de guhertinek çêbibe. Armanca me ew e ku em di hikûmetê de cih bigirin. 12 sal berê em ketin parlamentoyê, wê demê rêjeya dengên me 50.7% bû, îro jî 20.7% e. Sosyal Demokrat ji sala 2014 ve li welêt desthilatdar in û ji sala 1930 ve jiyana siyasî ava dikin. Li Swêdê di kampanyaya hilbijartinê de mijarên nêzî hilbijartinên rastgir û bi taybetî rastgirên tund, zêdekirina êrîşên çeteyan, pirsgirêkên koçberî û entegrasyonê di nav de bûn. Partiya Demokratên Swêdê ya rastgir weke partiyeke neonazîst tê naskirin. Li paytexta Belçîka Brukselê di sala 2016 an de yek ji bûyerên herî mezin yên terorî yên li nava Ewropayê pêk hatibû. Di êrişê de 32 kes hatibûn kuştin. Îro rûniştina dozê ya derbarê mijarê de dest pê kir. Bersûcê sereke jî ji ber êrişa terorî yên li Parîsê hatibû mehkûmkirin. Derbarê êrişên terorîstî yên 2016 ku bû sedema kuştina 32 kesî li paytexta Belcîka Brukselê, pêvajoya darizandinê dest pê kir. Rûniştina yekem li baregeha berê ya NATOyê ku ji bo pêvajoya dozê ji nû ve hatibû avakirin hat kirin. Di destpêka danişînê de ji deh tawanbaran neh kes li salona dadgehê amade bûn, şeş bersûcan jî piştre biryar dan ku vegerin hucreyên xwe. Danişîna destpêkê bi her sê tawanbaran dewam kir. Di nava kesên ku salon terikandibûn, gumanbarê sereke Selah Ebdusselam jî hebû. Welatiyê Fransî Ebdusselam ji ber êrîşa terorê ya sala 2015 li Parîsê ku 130 kesan jiyana xwe ji dest dabûn hat sûcdarkirin. Cezayê girtîgehê yê heta hetayî lê hat birîn. Tê texmînkirin ku gumanbarê dehemîn ê dozê xwe gihandiye Sûrî li wir miriye. Di danişîna destpêkê de bi diyarkirina lîsteya şahidan û rêza rûniştina wan. wê hûrguliyên teknîkî yên dozê bêne zelalkirin. Tê payîn ku rûniştina dozê di dehê cotmehê de bi hilbijartina 12 dîwanan û di sêzdehê cotmehê de jî bi xwendina îdianameyên ji aliyê dozgeriyê ve dest pê bike. Tê payîn ku darizandina şeş heta neh mehan bidome. Di 22 yê Adara 2016 de li Brukselê sê bombe hatin teqandin. Du du ji wan li balafirgeha Zaventem û yek jî li rawestgeha metro ya li nêzî Saziya Yekîtiya Ewropayê bû. Di encamê de 32 kes mirin û bi sedan jî birîndar bûn. Di van êrîşan de sê terorîst jî hatin kuştin. Rêkxistinên girêdayî Netewên Yekbûyî diyar kirin ku li cîhanê 50 milyon mirov mexdûrên koletiya modern in. Rêkxistin û saziyên navneteweyî rewşa kembax bi raporên parvekirî eşkere kirin. Rêxistinên girêdayî Netewên Yekbûyî, International Labour Organization û Rêxistina Navnetewî ya Koçberiyê li gel Work Free diyar kirin ku texmînên herî dawî derxistiye holê ku di pênc salê dawiyê de xebata bi darê zorê û zewacên bi zorê gelekî zêde bûne. Li gorî texmîna nivîskî ya her sî rêxistinan, li cîhanê 5 milyon kes mexdûrên koletiya modern in. Ji van 28 milyon bi zorê hatine xebitandin, 22 milyon jî bi zorê hatine zewjandin. Li gorî texmîna gerdûnî ya ku di sala 2016 de hatiye kirin, hejmara mirovên di koletiya modern de di sala 2021 de 10 milyon zêde bûye. Di daxuyaniyê de wiha hat gotin, Jin û zarok bi awayekî nêrlêtî, neçarî bêparastinê dimînin. Rêxistinan destnîşan kir ku koletiya modern hema hema li her welatê cîhanê heye û sînorên etnîkî, çandî û olî derbas dike û wiha hat gotin, Zêdetirî nîvê hemû bûyerên karkirina bi darê zorê, 52% û çareyeka hemî zewacên bi darê zorê, di tevahî astê civakê de tê dîtin. Piraniya karkirina bi darê zorê 86% di sektora taybet de pêk tê. Di daxuyaniyê de hat gotin, karkirina bi darê zorê di sektorên ji bilî istismara zayîndî ya bazirganiyê de, istismara zayîndî ya bazirganiyê ya bi darê zorê 23% hemû keda bi darê zorê ye. Nêzîkî çar ji her pênc mexdûrên istismara zayendî ya bazirganî a bi darê zorê, jin an zarokên keç in. Rêxistinan diyar kirin ku ji her heşt kesên 3.3 milyon yek jê zarok in û got, zêdetirî nîvê wan mexdûrê istismara zayendî ya bazirganî ne. Rêxistinan da zanîn ku di sala 2021 de 22 milyon mirov bi zorê zewicandine û ev tişt anî ziman. Ji sala 2016 ve 6.6 milyon kes zêde bûye. Di daxuyaniyê de wiha tê gotin, Zewaca bi darê zorê bi nêzîkatî û pêkanîna baviksalariyê yên kur ve girêdayî ye. Piraniya zewacên bi darê zorê 85% ji ber zexta malbatê pêk tê. Mudîrê Giştî International Labour Organization Guy Ryder wiha got, Sendîka, rêxistinên kardêr, civaka sivîl û mirovên asayî hemû xwedî roleke bingehîn in. Mudîrê Giştî yê Rêxistina Navnetewî ya Koçberiyê Antonio Vitorino jî got, Ev rapor lezgîniya hemû ewlekariya koçberan û bi rêkûpêkirinê destnîşan dike. Mudîra damezrîner a Wolkfrayê Gers Forest got, Koletiya modern dijberiya pêşkeftina domdar e. Lê belê ew dîsa di sala 2022 de bingeha aboriya gerdûnî dimeşîne. Slavery exists today on an unprecedented scale. Belê bînerên hêja nûçeyên me li vir bi dawî dibin heta sibe careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.